Êvar baş bînerên berêz, xoşhalîn careka dî em hûn geştine fêk û dû ji bo pêşkêşkirina bername hewe bi zelalî. Bînerên berêz, mêvanê xeleka vê carê ya bernamê bi zelalî mamostayê zor hêja mamosta Hekar Findî, mamostayê zankoyê û rojnamevanê diyarê parêzgeha Dihûkê. Bînerên berêz, em dê behsê hindê keyn, bi giştî dê li ser babetê me yê evroke dê li ser ragihandinê bît. Em dê li vêrê dest pê keyn ka ragihandina kurdî çend şiyaye pêşkeftinê dest xwe vebînît. Di vî serdemî de şiyaye di gel vî serdemî de biçîtin. Ragihandina kurdî şiyaye dengê me, rengê me, kêşa me, xweşiya me bigehînte cîhanê, ne bigehînte me bi xwe. Çunku em bi xwe em zanîn, em bi xwe diheskên dest te dizanît kîrê dixuriyêt. Bes em şiyayne nama xwe ya kurdînî bigehînne welatên cîhanê yan welatên pêşkeftî. Di heman dem de Em şiyayne xelkî bînîne ser xet bo kêşeyeka kurdî. Paşan em dê behsê biyavê sosyal medyayê keyn. Çend şiyaye evroke cihê ragihandina kurdî bigirîtin yan cihê medyayê bi giştî bigirîtin ku xelkek temaşey min neket vê gavê, xelkek temaşey sosyal medyayê biket. Ew êk. Duem jî çend keftiye destê hindek mirova Ku heta evroke xelkek lê bêzar bûy. Boçî xelk lê bêzar bû? Boçî kêşe bû me dirust bin et nava sosyal medyayê de? Hejmareka diya pisyarên wekî va dê digel mamostayê berêz hêne giftugo kirin, kerema xwe bînerên me bin. Mamosta tu gelek bi xêr hatî ser sera ser çavan. Gelek spas bo te û dest xweşî li te û bernamê te jî te. Zor zor spas. Mamosta em dê li vêrê dest pê bikeyn. Ragihandina kurdî digel serdemê xwe de çît? Yan jî em mayne û serdem çûye wekî ku em gelek ca bi kurdî dibêjîn qîtarê em hêlayne. Eger em behsê berî çend saleka bikeyn bît em vemabûyne lê eger em behsê van sala de bikeyn ta radeyekê em nabêjîn em ê di gelê çîn lê em gelek ne dîrîn. Ji wê em bêjîn wê şemendefirê eva bêjîn teknolojî û dibêjîn ragihandina serdem bi xwe ve digirîtin. Em gelek jê ne dûrîn lê hişta em negihiştîne wê jî. Ku em gelek lê ne dûr bîn yan em bêjîn boçî em gel hîn sehkê mamosta me mirovê hey ku em di gel bîn. Me zankoyê heyîn ku kesê di akademî lê derbiçin ku vêt em gel biçin ku me eveyê hey. Me Biyavê parey de, madî de me yê berdest e ku em bişên wekû ragihandinê cîhanî bîn, em ê digel bîn. Me hemî tiştê hey, bo çî em li paş veyne di vê xala hosaya giring de heta hedek yan em bijîn em vemayne û hindek tiştên ne hejî em berayka xelkî ne. Bî pisyara te em gelek tojê biçine ve. Dîtina min carê berî van ev xalê te îşaret pê dayî rast e yanî eger em ji layê madî ve sehkeynê parekê baş me heye û em ê di me zêxîn jî di ragihandinê de. Yan kadir me kadirekê başî heye ta radeyeka gelek baş bîtin ne li gor ya pêdivî bît yanî eger em sehkeynê berawirdiyekê di navbera Em rojnamevanan, mîdyakarê baş û hejmara saziyê di ragihandinê de bikin, bêguman berawirdiyekê tu neşê bikî. Ev hejmara saziyê gelek li def me heyîn. Ew rojnamevanê baş ê bi wê hejmarê me li ber dest nîne. Rastî ez bêjime te. Lê em şên jî çend dezgayeka de em başî bi rêve bibeyn va rojnamevanê tenê û xwe digel guncî nebe. Lê em dê zivrîne xaleka dîtirê geleka giring ev dîtina min. Ku ew dibêjin xala arîşit me hemî yanî piraniya arîşit me li deverê û em bêjin ê li herêmê ew e ku hêşta mêşkê me her tiştekî wernagirîtin. Hêşta mêşkê me nehatiye xwe neguncadiye digel wî serdemê ev ro em tê de dijîn. Arîşet vêrê de ye. Mêşkê me yê wek em bijîn tak jî û hem civak jî û hem jî wek desthilat jî. Ji ber ku eger tu sehkê ev ragihandina me Ez çêm bêjime te me piraniyan ya an ku hemî ev saziyê me yê ragihandinê bi ser layenekê siyasî ve ne yan jî layenekê dîtirê ve ne. Ez axiftineke hemî gal bêjim çi ciha Yan jî sîber in. Bêguman yanî cîhanê xirê tu neşê bêjî te mîdyayeka serbixwe ya 800 sadê. Çi cîhanê nîne. Lê eger em bêjîn bo nimûneke em navekê diyarkirî bêjîn bêjîn ev saziya henê pitir ya serbixwe ye, dibîtin bo me ya serbixwe bîtin. Ji ber ku em ne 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 layenekê wê Negihiştine wî astî jî yanî. Bêguman ew serê xwe ye. Di vê rê de hêjta mêşkê xwe me neguncandiye ku em em. Werbigirîn ku ez mîdyayeke azad peyda bikem ev e. Ji ber ku heger em xwe biguncînîn gel teknolojiya nê yan jî em bijîn ev astê mîdya cîhanî gehiştiyê, rastî me mêşkekê azad jî pêdivî ye. Ji ber ku rast e dibîtin ez saziyeke ragihandinê dabimezirînim, bêguman ez teqebila hindê nakem ku ev saziya henê dijî min şol biketin yan kar bike. Tiştekê normal e yanî ev e tiştekê sirûştî ye naxê me her kesekî de. Ez ne pêdivî hindê naket ez rabim saziyekê dabimezirînim dijî xwe. Ev e tiştekê normal e. Lê divêt ez wî eger ez behsê dewletbûnê û hikimraniyê û desthilatê û civakekê medenî dikem û ragihandineka saxlemê dikem, divêtin ev tişte saziya min jî de hebîtin. Eger nebî divê bi rengekî nerastaxwe jî heger rexnekî jî li min hate kirinê ez teqebilê bikem ji ber ku ew ew rexne jî dibît ez mifay jê bibînim. Xwe rast ve bikem, şaşiyê xwe dirist bikem eve, xeletiya wan care nekem eve. Lê hêjta rastî mixabin em negihiştine wê mêşkê carê. Yanî ew mêşkê azad me nîne. Mêşkekê em xwe bêjîn digel teknolojiya serdem guncînî. Yanî eger bo te nimûnekê bêjim bît ez te amaje bi pisyarê destpêkê jî da kir ez bera te rakem eve. Nimûneke tînim nûke bêjin ragihandin ya ya teknolojiyê ya ya bûye sosyal medya. Keftiye destê me. Mixabin heta nûke ne em diwêrîn û ne me divêtin em xwe digel vî waqi'ehanê biguncînin eve. Tu dibînî em ê çend sansura têxîne ser çi? Ser sosyal medyayê û înterneta yanî bîjîn ragihandina nî eva ku bîjîn di înternetê de belavet bîte ve. Em rêkê nadeyînê. Wextê em rêkê nedeyînê eger tu sehkeyê bo çi zivrî te ve dîsa dê bo mêşkê me zivrî ku em teqebila van bêjîn pêngavê yê bilez yê pêşkeftinê û yê azadiyê em nakeyne ve. Lew em rêkê lê digirîne ve. Ev dibine asteng û berbest bo me ku em xwe digel dibêjin ragihandina serdem neguncînîn û yanî. Zor giring e. Ez dê hême serî babetî lê berî heqet min vê hinde pirsê dî em genşe bikeyn. Ew jî mamosta tu nabînî dezgahekê çê dibîtî ragihandinê şaşeyeka mezin e kadirekê diînîtin. Tu wî mirovî yê li mal betal etal wekî vê gavê heqet ya bûye nukte bi dîf me ve. Her kesekê betalê çi şûl nebin, bila biçî çi biket, bixwe biçîte dezgahekê ragihandinê dê bîte peyamnêr, dê bîte pêşkêşkar, dê bîte, dê bîte, dê bîte heta dîmayê. Ev e çend bûye egerek heqîqet ku ragihandina kurdî li cihê xwe bimînît yan jî di hindek mecala de hindek ragihandin bibine xaleka şermizariyê hindek dezgahên ragihandinê bo gişt ragihandina kurdî. Çimku em bînîn mamoste enî ji va nêzîka bawer bike Dilê mirovî têşî dê hindek kesa bînî. Çimku stîna herî mezin a rojnamevaniyê ya ya ragihandinê peyamnêrî ye mamosta. Ey tu dê êkî bînî mayekeka destê xwe girtî nizanî babet çi ye. Her hemayê hatî vê xwe nîşan bide cilkê xwe ser û berê xwe bêşte xelkî hê ez jî rojnamevan im. Ev e çend xaleka lawaz e. Wekî me gotî wextê Te gelek saziyê di ragihandinê hebin. Dê mirovê tosa. Dê mirovê tosa peyda bineve. Lê em em bila piş dê me mirovê baş hebîtin. Ez nabêjim me te yanî têra van saziya biketin. Bes piştî em bêjîn moxlû bêjîngê dikin. Bêguman ev e êk du her karekê tu bike yanî heta ku bêjîn kertê hikûmî jî de demê fermanberek tête damezrandinê sistemê hikûmraniyê dewletê de wisa ye bişte te salekê ev e dimîn te bin tecrûbê ve. Heta wê salê de Taban ya bûye ewekî rotînekê yanî heger ev xwe wek fikre wek hizira danana vê salê ku tecrûbê dabîtin ka dê seketê ev kesê henê çendê bikêr vî vî karê henê êtin piştî salekê dê ête tethbîtkirinê û dê li wî karê xwe mînîtin. Bît salekê jî dimîn te em bêjîn testî de hema şaşa dernekevî. Bêguman ê divêtin saziyê di me di ragihandinê jî vî tiştî henê bikeneve yanî rast e yanî Eger min saziyeka ragihandinê vekir wekî te gotî ez mecbûr bûm hindek kes înan wek peyamnêr yan wênegir yan jî nivîser yanî her evê bijîn karê mîdyayê di ragihandinê diketin. Em min hemiyê profeşnal nebîtin lê çi nebîtin ez bînim wana hêdî hêdî fêr bikem eve. Eger çi nebît. Nisbeyeka kêm bila ya profeşnal nebît bes mefrûz e zorbeya wê profeşnal bî mamosta. Arîşeka dî Me ya hey di vêrê de ebekî me berî nûke jî gotî piraniya van saziyê tenê ser hindek layena be. Belê belê. Ev layanê tenê gelek car a yanî me gelek nimûne jî teyîn. Em behs li Dihokê jî bikin me nevê di navê di kesê bînîn. Yê bûyne cihê wekî te gotî cihê betalekî, cihê bêşolekî, bêkarekî, çi şol nînin di berî wî de nesaziyeka ragihandinê bû îhtîwa a wan a tê kirinê. Tinê ev ev kir çi nayê em dişên maykekê deyne vê, em dişên kamîrekê deyne vê da mûçekî bû serf bikin heta serê vê da ji me dîr nekevîtin yan kadirê me ye çi şolê dîtirê nînin me bes ev rêkeyê teyên rêka bo vekene ev. Ev henê hemî kartêkirinê li ser astê ragihandinê dikin. Teb'en Lawazî û dibêjî negatîf bo wê wîlayenî jî zivrî te ve. Lê ew hizir tê de nakete. Yanî ji bilî ku em bêjîn ragihandina kurdî yan ragihandina devera me ya badîna bi şêweyekê giştî lawaz nîşa xelkekî de te ve, bo wî layenê siyasî yan wî la her layenekê bîtin. Yan ew bêjîn cihê palder yan yê piştevanê wî wê saziyê bi wan jî bi silbî dizivirî te ve. Lê hizir tê de nakin. Yanî wana wekî dibêjîn dikanekê heye bi xwe vekirîn. Hindek kesa lê bidene kar û moçekî bo me zêxin û da bi wan ve bêne girêdan. Ev xir eger in. Lê heger me dirustî me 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 vêt em em ragihandineka dirust çêkeyne ve rastî di ragihandinê de wekî em bêjîn micamele pê nevêtin. Ez ê bi kêr karê peyamnêriyê nayêm vêt ez peyamnêriyê nekem. Çawa ku hemî pîşeyê dîtirê eger nûke mesen bo nimûne Ê ne ne diktor e. Bêguman tu neşî bike pizîşkê li xestekê kar biketin yan êk ne parêzer e tu neşî bike parêzer. Heta ku pîşeyê dîtirê êk ne asinger bîtin careke du ne sê ne tu neşê êdî wî wî devxul dikana xwe wekî ya pîşesaziya necar yan asingereke tu tu bideye karî û bo te kar bikete. Ji ber ku ne karê wî ye. Di vê di ragihandinê jî de em van tişt tenê yanî em başî ser rawestîne ve bes mixabin rastî bêjime te yanî çi em ev vî biya vî de em kar dikeyn em giştî jî me çi cara xwe li vî babetî nekiriye xwe dan dibît ku em bêjîn me şûle pê nîne yan jî dibît ew desthilat jî me nebîte ve ev e şilayekê şilayekê dî ve ne wek rexne rastî yanî sendîkayê jî divêtin rolê xwe hebîtin her çend ez ez destxweşiyê min yanî sehkeke vê gavê tu sehke sendîkayê Bîtin pitir ji hizar mirova li parêzgeha Dihokê endamê di kara yê se ez dê kêmî bîjim hizara ez bixwerim gelek pitirin jî endamê kara. Taban endamê kara heta dibîte endamê kara xwe şevek û rojeka nabîtê wext pê divêt û divêt ew endamê kara yê berdewam bît ser kara bona xwe heke sibayî wî derkef vêtin bête ladan ê baş e pa me em xwedanê hinde endamê di karayî ne. Rast. Ez dê bêjim ev e jî. Yanî ne wek rexnekan bêjin ya ya bo kêmkirina sendîkayê. Ne ez di behsê liqê Dihokê bikim rastî yanî cihê destxweşî û spasiya wan jî dikeyn ku herdem xwe rojnamevanê me dikete xwedan il dîv şiyanê dixwe. Em bila vê vê wekî bijîn nav beyna dikobana de ji bîr nekeyn ev e. Lê gelek cara me behsê kiriye ve heke tu sehkeyê yasa sendîkayê Dirustî nayê cêbecêkirin. Her çend eva hinê wekî bo çi min gotî di navbeyna du kovana de ez dibêjim li dîv şiyanê dixwe. Ji ber ku heke em sehke înê carê hebûna sendîka ji çi hatiye? Bo piştevanîkirina wî kertiyê yan wan xwedan pîşeyan e. Vija ev ca sendîka rojnamevan a bît ya kirêkar a bît bê goman. Li Kurdistanê û em bêjin li Şerq el Ewsat hemiyê, li Rojhilata Navîn, Hemîd girêdayî desthilatê ne, ev sendîkayê tenê. Demê desthilat mayê xwe tê diketin, bêguman ev sendîka neşêm dirustî karê xwe bikene. Bi hekem sengêne Kurdistanê endam û bijîn rêvebirina sendîka rojnamevanan Ser astê hizbê tê te dabeşkirin. Bêguman ne zêdetirê ye. Yanî eve jî arîşek e ku sendîka neşid karê xwe bikete be. Lê pêdivî ye yanî ser hindê re jî Sendîka pitir kar biket yanî ez bijîn ser mistewayê bilind yanî em bijîn li Hevlêrê wan a. Ez gelek cara nimûnekê dibêjim. Eger li Dihokê dibêjîn zêdegaviyek li ser rojnamevanekê hate kirinê. Dibêjîn zoneka taybet e. Rojnamevanê ser layenekê dîtirê ve li vêrê zêdegavî ser hate kirinê. Çi rojnamevanekê dî piştevaniyê lê naketeve. Ji ber îdeolojiyê siyasî û piştevaniyeka siyasî. Lê ez gelek cara dibêjim xelet e em we dikin ya şaş e na dirist e. Bo beramber wê di sibahê êkê layenê te li zoneka dîtirê jî ête kirinê. Li vêrê bila em ji bîr nekin yanî ji bilî ku ji dîr hemî em bêjin îdeolojiyê hizrî, yê dînî, yê siyasî tu çawa tefkîrê dikey, tu çawa karê dikey ew tiştekê taybet e bi te ve. Lê wek pîşe vê em hemî piştevanê tê ku dibîn. Tu ser çi layên vê bî, ez ser çi layên ve bin vêt em piştevaniyê ku do bikin. Di rojekê bo te ye, roja dîtirê bo min e. Eger evro min piştevaniyê li te kir, sibe tu jî dê piştevaniyê li min kê. Çimkû tu rojnamevanî, her tu miarazî Bêguman, rojnamevan mixabin yanî heger em sehkênê jî ta radekê van sala dîmayekê ev diyar de henê jî ya çêd bîte ve yanî her çende dibî rêkeka ne ya saxlem çêbû lê ez bînim diyardeka saxlem e, rojnamevan namîn te li cihekî, digeriyê te. Yanî ji vî dezgayê piştî saleka dî li dezgayekê dîtirê. Bila hizirê li hindî jî da bikete ve. Ku evro ez li vî dezgayê sibe ez li dezgayekê dîtirê dikar kem. Ez rojnamevan im di karê xwe. Û kêje tindê da nîne. Ka bira rojnamevan bîtin hemî cih malê wî ne. Bêguman. Fikra wî ya hizbî li mala wî fikra wî ya hizbî ye. Bizabit. Pîşeya wî di pîşeya xwe bi karî nîtin. Mixabin yanî min got ev e dîsa arîşa me ya mezin di mêşkê me de ye. Em hêşta di mêşkê xwe de em negihiştine wî astî ku em bijne te em dê civakekê saxlem peyda kin yê demokratî bît yê azadane bîtin. Mêş arîşe di mêşkê me de ye. Yanî eger xwe tu sehkeyê yasayê di me dibijîn erk û ev erkê li ser milê di me jî em wisa bi cih tînîn li dîv hêşta mêşkekê girtî. Zor giring e. Mamosta em dê Behsê vê xalê jî kên ka ragihandina me şiyaye peyama me ya em bêjîn yan êşa me, azara me, keyfa me, bûna me bigehîn te welatê cîhanî, taybet welatên zilhêz ku evroke em bêjîn yê hukmî li cîhanê dikin hindek welat. Çimku êş jî heye vêtin tu bi zîtirîn wext vê êşê bigehînî Me dît di wextê Helebçe bi serê me hatî û Enfal û heta dîmayê em bê ragihandin bûn. Rast. Xala me ya ku em tê çûyn û karesat bi serê me hatiye ke miletê me em diristayî fikra xwe bikeyn. Heger me ragihandineka bi quwet heba, bît 50 sedê jî ev hingî zerer gehaniştiye me negehiştba me. Rast. Bes çinku me nebû hêviya xelkî vebû, Halê me bû ew yê ku. Mixabin nûke jî em bi tu sanê ne. Yanî heger tu sekê ez ewlî bijin pisyara te yekê bersivê bidem ev e. Ne heta nûke mixabinî ve şên bij me te wek dîtina min me neşiya em êş û azar yan jî mafê xwe bi cîhanekê bideyne niyasînê. Dîfya pêdivî em her piştbestinê li ser Nivîserekî biyanî dikeyn, ragihandineka biyanî dikeyn. Bêguman yan dê bizavêkey li kenalekê diyarkirî mesela raportekê li ser vêrê dirust kene ve. Mixabin hêşta em neşiyayne. Em wê peyama xwe bigehîne derve. Ev hindê nagehîte nagehîte wê çendê ku em xwe dibînîn em lawazîn, em xwe nabînîn em diristîn. Lewma em ê bêplaniya me pitirê, ji bêplaniya me ye pitirê. Ez wê didanim ev e yanî ku ez mixabinî dibêjim. Hêşta em dîrs nasehkeyne tiştî. Yanî em giştî çi dibijîn Kurd giştî ez behs li devera me bikim çi siyasiyê me bin çi dibijîn rojnamevanê me bin, mezinê me bin, zanayê me bin, nivîserê me bin. Hêşta me dîr nesehkiriye paşerojê. Em her bo evro karê dikeyn û li ser dihî karê dikeyn. Em bo paşerojê hêşta me kar nekiriye ve. Em bêguman yanî wergêran tiştekê giring e. Tu Dibêjin rewşenbîriya derve bînî ya civakekî dî bînî ya navê xwe de da tu mifayekî jê werbigirî eve. Lê beramber wê hind giring e û giringtir e jî ku tu tiştê xwe jî wergiriye ser zimanekê dîtirê. Heke ez me ne bê em amaje bi çi nava bideyne ve, me dibît kenalek du dibêjin yê ragihandinê yan saziyek du me hebin ku bi zimanê dîtirê bes gelet lawaz in. Lawaziya wan a çi dare? Hêşta me neşiya em bi wan mirova bînîn kar bikeyne ve. Tu sehkê ez hes nakim çi care nava bêjime ve. Me hindek sazî li Kurdistanê heyn. Eger tu baş hizra xwe tê de bike, yê dibûyne alav destê hindek welata de. Hizra wan a, siyaseta wan a, aydolojiya wan a. Heta hindek wexta de metirsiya ser miletê me dirist kirî. Belê, ya dirist kirî. Yanî em yê dibûyne alav destê dijminê xwe de, dewrûberê xwe de, van welatê dewrûberê me de, em ê dibûyne alav, em ê hizra wan a bi sanehî tênîn keyne nav miletê xwe de, wê hizrê di mêşkê miletê xwe de çînîn. Şîna hindê em hizra xwe bigehîne dewrûberê xwe cîhanê, em ê ji nezanîn yan jî bêdestî yanî tiştekî destê wan de nîne. Yan hizra em pêşkeftî ne, em ê Bêguman em ê berova jî em ê adî dikin. Gelek car e yanî hindek kenal me yê hene dê serkirdek yan dibijîn serokekê welatekê dewrûberê me dê peyvekê xînî tên. Eger tu sehke ê kenalet wî welatî dibîtin êkser neveguhêzin, yê me vediguhêzin eve. Eve dê mezintirîn tiştê xwe hêlît êkser diştewî. Bêguman eve ne ki em bêjin kenalekê nêvdewletî eve wê çendê nagihênîtin. Vê tu hizra xwe di hinde tiştê dîtirê de bike eve. Ev peyva henê di çend kartêkirinê li civakê te ketin. Em em ê van welatê di henê ev zilhêz dewrûberê di me yên neyê cîhanî em bêjîn. Me wisa yê diyar kirîn ku welatê di gelek mezin in. Ku welatê gelek bi hêz in. Ku welatin em neşên xwe li ber va bigirîn. Eve berova jî wê divêtin em wisa diyar bikeyn eve ku em bi hêz în, em xwedan maf în, em ê berova jî wê yê dikin. Em ê em ê hizra dewrûberê di xwe bi sanehî di nav civakê xwe de, em ê civakê xwe şitkênîn. Em ê civakê xwe bêhêzê dikeyn eve. Take kesê xwe em ê wisa dikeyn yê bihîvî dikeyn em. Lê em hizir di va tişta de nakeyn yanî mixabinî bêjme te ve. Xala dîtir ya pisyara te me her behsê cîhanbûna. Belê belê. Gehandina em bijîn peyama kurdî bû ji derveyî welatî û xelkekê bîne ser xet çimku me azar dîtin, me kêşe dîtin, serê me hatin û vî vî serdemî bû çi em neşiyan wisa xwe bigehînin. Dîsa ez ê bêjim ev e em hem bixwe binî ve yanî ev e ev e çend sal e eger sala 92 93 were heger em li ser bixwîne heta nûke mixabin mixabin Me êk saziya niştîmanî li Herêma Kurdistanê me nîne. Heger bîdayetê di sala nota de tu sehkeyê ve lê vegeriye ve me dibîjin rojnamek hebû navê Herêmî Kurdistan bû piştingî bû govar ew jî yanî tiştekê neyewîrî. Me televîzyoneka navxwe hebû bi navê Herêm ew jî nemaye. Mixabinî ve ev dibîjin ev layen yan ev ehzab dibîjin ev partê siyasiyê desthilat li Kurdistanê her kekê bi xwe yê kar kiriye ve. Kesê bo hikmetê kar nekiriye. Yanî ku em bijîn hikmeteka bi hêz an bijîn. Hikmeteka hemiya. Ya hemiya bît. Belê, belê, belê. Ev li cîhanê. Her yekê bo hikmeta xwe yê kar kiriye. Bê, bêguman ne, ne, ne bo hikmeta xwe. Ya xwe. Bo hizbê xwe ne, ne, yanî xwezî bo hikmetê xwe jî me kar kiriba. Yanî em bêjin li Silêmanî yan Erbîlê heger bo hikmetê xwe jî kar kiriban tiştekê gelekê baş bû. Nexêr ne bo hizbê xwe yê kar kirî. Heta nûke me, me ferma bijîn. Saziyeka ragihandinê me nîne ya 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 ser bi hikmetê ve bîtin ku tu bêjî ev e televîzyona hikmetê. Bo nimûne ez Mixabin me kenalek hebû wisa lawaz kir wisa lawaz kir. Bêguman ev bîra min baş lê têtin ev e. Yanî wextekî welê hatibû tenê li Hevlêrê dikêşa ve. Yanî li Duhokê me nebû. Paşê gundê yekê zaroka danîn ew jî nema. Ew jî nema. Dibît hindek meselen bêjît ew serdeme nemaye ku em bêjîn ragihandineka fermî ya hikmetê ew sistemê diktator in û ev ê nizanim çawa ne. Boçî çend xweş e peyama hikmetê li kenalê hikmetê derkevî di hemiyê dî bi xwe li wî ben. Mebesta me li vêrê ne ew ew mîdyaya eva ku em dibêjin ya sistemekê diktator û wek em bêjin sistemê Sedamî bes Bes ya me hebîn. Bizabit. Bes ya wî bîtin ya takê wî bît ne em behsê li wê ragihandinê nakin. Em mîdyayeka niştîmanî. Em wextê dibêjin niştîmanî çi ehzab tê de nabin. Berova jî wê tu dê hizreka neteweyî, hizreka niştîmanî tu dê di serê xelkekî de çîniye be. Yanî xwe ev welate tenê yê van hizba nîne. Ev hizbe nemînin subay ev welate herê hey, ev milete herê hey. Hinde ev ehzabêt me behsê li çi dikene be? Xwe bi çi ve digirê den? Yê xwe bi vî niştîmanî ve girê dene ve. Yê behsê hesta netewayetî bo xelkekî dikene ve. Anku her em bi zivrîne vê xalê eva em dibêjine ve. Bila me mîdyayeka niştîmanî hebîtin, wekî te gotî tiştekeyî girêdayî niştîmanê me bît, bila min di wê rê de bibîne ve. Peyama hizbê jî bila di ragihandina wana de bît. Digel hindê wana vêtin hindek bijîn mîdyayeka sîber jî bi xwe peyda kin, bila sîber jî bi xwe peyda kin. Ev tiştekeyî pave girêdayî. Lê me Ji nezanî û ji bêxemî û bêpilaniya me yan jî dibîtin bi merem jî bîtin. Yanî mirov neşê di wê bîştin. Dibîtin merem jî bûye wana neviyaye mîdyayeka me ya niştîman ya serbixwe me hebîte ve. Lê derencamê di wê de ev e bin û dibît roj bo rojê jî xirabtirê be. Mamosta ma boçî em dibîjîn dibît, ma boçî em nabîjîn hema dirist e. Çimku boçî dê ev e dezgahên xwe yên ragihandinê bi hêz êxin boçî dê ya hikûmetê lawaz kin û heta dîmayê bîte nemanê. Me wezareta rewşenbîriya hey me Midîriyek dibîjin rêveberiyeka giştî ya ragihandinê ya hey ku bo min êk çalakiya wan a êk saziya wan a vê vê rêveberiya giştî ya ser wezaretê ve bo min diyar bikeve. Televîzyona wa tu dibînî, xelkekê dibînî, di sosyal mîdya wa de Seyda ka bo min em dibêjîne xwe ke çend xelkê parêzgeha Dihûkê zanît me navekê hey vî navî mesela ragihan rêveberiya ragihandina Nîne, ev ev wê diyar dikete ve, wê diyar dikete ve ku me kar bo nekiriye. Ne nîne, me ez bêjim te nîne yanî wekî ez gelek car axivnekê dibêjim tu baştirê jî zanî. Mîdya çi tişt e? Te peyameke hay bigehênî. Heger peyama te negihişt. Ew ne mîdya ye. Vê gavê tab me nînin yanî ez ez bêjime te me nînin lê heger me hebit jî peyama xwe negehînît xelkek nezanîtin her wekî ney. Boçî dê layenê siyasî xelkek zanîtin hinde dezgayê ragihandinê tenê boç kesiyê hikmetê nezanîtin. Mamosta birader bêjne min demê te nema lê min vêt ez vê pirsiyarê jî her bihînme çena bê te heqet. Bedîlê ragihandin û şaşa vê gavê ku em lê rûniştîn bo sosyal medya kefte destê hemiya da. Boçî me nezanî wê jî diristayî bi kar bîn yan jî ez ê xelet im, dirist hate bi kar înan û ev rûke bûye bedîlekê sede sedê û armanca xwe gehandiye. Di bi kurtî bi zafê kem bersiva te deme ve. Dîsa ez ê bijme ve êk mêşkê me yê takek takê kurd hêşta negihiştiye hindek asta. Mixabinî ve ez jî Bes eve ya bê reqabe jî bû yanî Bêguman, ne, mebesta min vê de çi bû? Belê mamosta rêveber hebît hindek erda mirovî birasînît êkî bes eve hema midîrê wî ew e, xizmetguzar ew e, hemî tişt ew e yanî Rast e. fewzayek Eve çê bû. fewza ji çi hat? Êk carê ew wekî min got yanî ez jî êk ji vî civakî me ez ne xwe baştirê ji wan re danim. Êk Me nezanî ji ber hêşta bo me ta radeyekê azî bû. Ev e yek. Du, ev xala berî nû ke me behs dikirî. Nebûna mîdyayeka niştîmanî yan peydakirina hestê niştîmanî li dev dev hawlatiyêt me welê kir. Ne me rêz bo dibêjîn serkirdeyêt xwe yê siyasî hêla, ne me bo nivîserêt xwe hêla, ne me bo remzêt xwe hêla, ne me bo welatê xwe hêla. Me welê nekir xelkek hej vî welatî biket, vî erdî biket yan hej dibêjîn xebatkerêt xwe biket eve. Eger tu behs li şehîdî bikey, nuke şehîdî ew rêz nemaye ku wek navê şehîdî em bêjîn ev e. Rast e bi nav. Xelkê navê şehîdê dixwe li erda jê dibe. Bêguman bi nav em ê dibêjîn, em di deqekê ser giyanê şehîdan rawestîn lê di naxê xwe de ne wisa ne. Eger tu sekê di waqiî de ew rêz lê nayête girtinê. Dîsa serkirdê me û pêşmergê me û xebatkerê me û Ev hem dinyayeka dibêjin biya bi jiyanê de yê di Kurdistanê xelkekî xwe qurbanî vî welatî kirî xwe zehmeta vê birî nûke kes rêzê li wan nagirî te be. Eve bû egerek hindê di sosyal medyayê de êdî bêrêzî bi hemî kesekî bête kirinê. Ji ber ku me miletê xwe wisa perwerde nekir ku rêzê li van kesê te bigirit û rêzê li vî welatî bikirî te. Mamosta miletek yê ma dîf Wî kesî ve ew ê bêrêziyê beramber xelkî dike. Dîv zanayekê nema. Lê rastî wextê mirov va xala dîn û bişte ez çi fikir li vî miletî dikim. Mixabin yanî me nebit em nav behsê kesê bikeyne. Wekî te gotî her kesekê bêrêziyê bi xelkekî bike te ve pitir nav û dengê wî yê hey. Du sehtê hezara xelkê temaşe dikin. Bêguman ji sed zanayê me her kesek bîdine Doktorekê camîê, mamostayekê Ev jî bo bêpilaniya ragihandina me zivrî de ve ku me nezaniye li ser miletê xwe kar bikeyn ku rêzê li zanayê xwe bigirîtin. Em şîna gelek car em em behs dikeyn kêmasî em ê dibînîn eger em axiftineka kurdî em li dîwanekê bêjîn yan gotineka mezin a em bêjîn. Em hez dikeyn çîndûk axiftinêt îngilîzî bêjîn. Devê xwe biçe xwar keyn. Bêguman yan jî dê bêjîn hikem û emthalêt erebî em bêjîn ev e. Bo me yê di kurdî jî yê heye. Bo em nabêjîn. Em şermê dikeyn, em nizanîn. Ev her du kene. Em nizanîn bo çimkî me di mêşkê xelkekî de peyda nekirîne eva henê. Me me wezareteka rewşenbîriya hey ka bila niha bi sedan peyç hebin bo nimûne ez bijime te çend gotinê di mezina bila bîn te xarê û serhatiyê di kurdî tê de bêne Kar ser xarê. bête kirin. Bêguman me wezareta rewşenbîriya hey bila deh bernamê televîzyonî û yê di radyoyê hebin di van saziyê di ragihandinê de ser wana îcbar ket, ferz ketin. Biştê dê bernameyekî hosa we hebî dê van tişta yanî divê di peydakirina rewşenbîriyê li dev xelkî erkê wana ye ne erkê min û te tenê ye. Yanî hindek saziyê taybet me yê me di me yê heyn erkê wezareta rewşenbîrî çi tişt e yanî xwe ne bes çapkirina du pertûkan e yan ji derêxistina govarekê tenê ye. Ew jî ev sala ew jî nemaye ew jî nemaye yanî eger tu sehke budca budca wan a dê bişete ew jî me nemaye. Mixabin yanî em bê planiya me me wel vî miletî kir ne me rojnamevaniyek hêla ne me mîdyayek hêla ya saxlem ne me civakekî saxlem hêla. Û peydakirin bibore jî peydakirin yan dirustkirina her civakekî ji ragihandinê ye. Vêt ragihandin dewrê xwe bibînîtin. Ez nimûneka kurd bêjim. Eger di salat nota de du sehkeye xelkê me li cadê dibît. Bi sedan peyvên erebî di axivina wan de hebûye. Lê borîna demî rast e di perwerdeyê de û li dam û dezgehên hikûmî jî rolê xwe hebûye. Lê kartêkirina ragihandinê welê kir axivina kurdî, danûstandina kurdî pitirê di nav xelkekî de peyda bûbe. Anku ew kartêkirina ragihandinê li ser civakî diketin, çi tiştekê dî tirê naket. Mixabin jî heta nûke me ew bijîn girîngî û rolê ragihandinê nezaniye. Mixabin. Mamosta zor zor spas bu cenabê te ku tu mêvan bû gel me. Heqet dem çû birader jî her bêjin xelas dem gela zî gel cenabê te çû. Spas bu te ku tu mêvan bûyî dubare. Spas bu te jî her sax bî. Bîner û guhdarên berêz, spas bu ku hûn jî bîner û guhdarên me bûn. Di xelekên bêt de anahiya Xwedê me bi hewe ji van e. Kerema xwe bînerên me bin bi xatira we.